Ez Wezîrê Nazirî di sala 1911 de li Bakurê Kurdistanê gundê Borelana Wanê ji dayik bûme. Di sê saliya min de Cebarê bavê min ku mir, barê malê kete stûyê Nûra diya min e belengaz. Meyla min ser xwendinê bû. Di medresê de şagirtê herî zîrek ez bûm. Min ji bilî kurdî zimanên tirkî, farisî û erebî jî zanibû. Di sala 1926an de me 1700 malî cîh û warê kal û bavan hiştin û em derbasî alî Sovyetê bûn. Min li wir xwendina xwe berdewam kir û zimanên rûsî, azerî, êrmenkî, gurçikî jî hîn bûm. Di sala 1929an de min li gundê Şawilka dest bi mamostetiya zimanê kurdî kir. Di sala 1933an de wek mamosteyê zimanê kurdî û farisî derbasî zanîngeha Yêrêvanê bûm. Min ji hêlekê ve dest bi xwendina Enstîtuya Pedagogiyê kir û qedand. Ji hêlekê ve jî helbest û çîrok nivîsîn. Helbestên min ên ewil di rojnameya Riya Teze de derketin. Di sala 1935an de pirtûka min a yekem a bi navê Nûbar derket. Dû re piyesa min a bi navê Reva Jinê derket ser dikê. Dema şerê cîhanê yê duyemîn de ez jî tevlî artêşa sor bûm û dû şer hatim xelatkirin. Rojên min ên herî bextewar di sala 1946an de li Komara Mahabatê derbas bûn. Sovyetê ez ji bo tekilî û alîkariya hêzên Kurdan wek peywirdar şandim Rojhilat. Erê ez peywirdarê Sovyetê bûm lê bi dil û can li gel Qazî Mihemed û Mistefa Barzanî di xizmeta gelê xwe de bûm.